Dayik çû lê xwesteka wê bi cî hat. Bi vîneke bilind rûbirûbûna gelek bobelatan kir û bi ser ket. Çîroka nuha ne wekî çîroka her xwendekarekî ye. Dema ku refa nihan bû di encama teqîna mayînekê de dayik û pîrik û lawê xalê wê canê xwe ji dest dan. Birayê wê yê biçûk jî bi giyanê xwe sax ma lê tenduristiya wî ne baş e. Laşê wî li rastî heft neştergeriyan hatiye û çavekî wî jî çûye. Nuha xwendina xwe li gel wî li nexweşxaneyê du heyvan kir, lê her xwesteka dayika wê ku nuha bibe bijîşk û ev xwestek pêk hat. Got tu biçûk ê nû tu nikarî herî teban min got na ez ê çûm got xwendina te heye min got na ez ê çûm. Teban min kitêbeke xwe bi xwe re bir û ez çûme meşfê. Ê mudîrê am got kêm hîç diheye got mustehîl e tu li vê dê bê. Ê me got kesî nîne teban û ez li meşfê pê re mam. Pêşî min zehmetî tê dît gelek. Ino ez tenê bûm û ez tirsiham û serî vekirî bû, mêjîm dît, çavî hemû derxistî bû berî emeliyatê. Yanî netlebitî hereket jê nedihat û tu birayê xwe yê wehîd vî halê de bibînî zehmet bû. Teban rokê duwa ez eqlî min cewra. Doktora alî min kir, mumerda alî min kir li wê dê. Ji ber rewşa Mihemedê piçûk rewşa hemî malbatê xerab e. Xwestekên wî gelek in û nayê kontrolkirin. Ji ber wilo bavî wî dest ji kar da û li malê rûnişt. Da gol ber Mihemed bimîne. Û ev yek hişt ku malbat bê cêderekî aborî bimîne û li ser alîkariyên xêrxwazan bijî. Kes nebû. Ya bû divabû keçik bibine dehiye ji dev ji xwe nê berdin cem bira xwe mînin ya ez bibime dehiye. Rabûm min xwesta dehiyê keçikê xwe û kurikê xwe ez mecbûr bûm cem kurê xwe min kes nebû cem min yekî li cem min. Kurik ne li wahya xwe bû ez li cem kurik bûm. Min dev ji dikana cem camîrkê dişixulî min dev jê berda û camî jî musaeda me pênî yanî alîkariya me dikir me dev jê jî berda ez li ber lawkê xwe me. Leno her her teqrîben her du heyva sê heyva min dibire Şamê ya li vir ba mualaca wî min dikir. Yanî gol ne li cem ba kes nikarîbû. Ne li cem min ba min nikarîbû em min karîbû tehekumê pê bikim min karîbû ez wî bideyrînim. Vayê dî nikarîbû keçika nikarîbû. A keçik çûne medresê me yekî li cem mînê û ez ezabî bûm teban piştî pîreka min çû fetreke baş ez mûlo man. Berî ezmûnên bekelorya nuha li rastî bûyereke trafîkê hat û lingê wê şikest. Lê her rişt bû ku xwendina xwe temam bike. Bijîşk jî ji nuha re gotin rewşa birayê te nema baş dibe û dê wilo bimîne. Nuha jî da ber xwe ku pisporiya rihan bixwîne da ku karibe bi birayê xwe re alîkar be. Yanî heta qetha qehwê ku min çû tanî zehmetî wê li mixê wê şimkê avê qehwa min de dirjam xwe dişewitand. Bes gelekî zehmet bû sala bekelorya. Heyata min hemû yanî qelibî piştî ku ew hadise min çêbû. Bes ez israr ma di nava min de gelekî ma. Ino lazim e ez ev cih kim. Jiyan gotiye wilo lazim e ez cih kim. Min dixwest ino ji ewa aliyê Qutur jî derkevim bes elhamdulillah ev taqeta min bû yanî nema yanî. Ji 240 nuha 235 pile bi dest xistin. Li gel vê rewşa zehmet ya gotê re derbas bû, wêne û şîretên dayikê li ber çavê nuha ne. Ta bawernameya bijîşkiyê bi dest bixe û diyarî giyanê dayika xwe bike. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamişlo.